Êvar baş ji bo vê vê komkujiya li Efrînê û astengiyê miletê me tê derbas dibin. Wek her car erkekî me bangekî ji bo Kurd bibine yek miletê me bi rastî westiya ji van pîlan û ji va êş û jana. Ez dibêjim ma hûn nabînin. Ma hûn nabînin rûyên zarokan bi neynûkên 40 sal jê nekirî dixermişînin. Ma hûn nabînin çavên mirovatiyê kor dikin li Efrîna min bi tevnekî dirêj bi riha sofiyên berovajî ayata dixwînin. Ma qey zor e yekîtî perçevan û şoreşa berovajî welatê me perçe perçe dikin. Berxê nêr xwe tavêjin ber kêrê. Berxê nêr xwe tavêjin ber kêrê aşê zordariyê hestiya dihêrin. Ma qey zor e yekîtî perçevan û milet westiya doza serxwebûnê dikin. Qeralên reş li ser û binê welat hejî dibin û reşkên şevê her roj nêçîra lehenga dikin. Kenê zaroka dilan dika da dikujin. Jinobî û sêwî li pêşiya pêşandana kefenên pakrewana dihejînin. Û pîlan, ma qey hûn nizanin pîlan hezar hezar in û pakrewan hezar hezar in û penaber bê nasname li welata tarûmar in, ma qey hûn nabînin. Her roj ez di vê qoşmê de derbas dibim, dilerizim. Li ser êşa perçevana hîn pêşmerge bi destên Kurda bi xwebixwekujiyê têne terorkirin, dibine pakrewan û dijmin li wan dikenin, qey zor e yekîtî perçevan û Şanoyên berovajî û bêserûber bûne pêşgotina perçevana qey zor e yekîtî Kurd in û welat bûye kozê mara ev welatê ev welatê me bûye kozê mara Darên zeytûna dibirin, xaka welat wa qir dikin, Firat û Dicle çikandin, Firat û Dicle çikandin, hê jî perçe perçe diçin, hê jî hûn varî û tarûmar diçin. Na ne zor e ev yekîtî. Na ne zor e ev yekîtî tenê rêzgar bikin me jî. Tenê rêzgar bikin me jî. Pera û ezeziyê berdin bibin mirovin netewî. Bes e milet bi bêkerî tev bêserî li her derî. Kurdistan welatê rojê bila Vê carê çavê rojê xweş maç bikî bes e bes e bes e ev perçebûn leşê kurda dilê me hero dibirî û spas ji we re ne.